Ger hat û li me hesilî bihar. Ger hêviyên me yî stewr bi hesreta berheman di nava mija bihavên de çûrisîn li lûtkeyên daristanên me û gezoyê pelên darên mazî biriqandin di berbangê me yî gewr de, ez zanim wê lê bide dilê me bi halanên ji birînên sor û hildayî. Ez zanim wê qêrîna mizgîniyê bi me din başokên bi bê dilîzin. Ger hat û li me hesilî bihar û nebatan rehên xwe di nava axa bi dilopên jiyanê avdayî de bi cih kirin û bilind bûn simbilên genimên me. Ez zanim wê çi kulîlkên xweşik rû bidin li zozanên me yî di nava gihayê şîn û zer de mayî. Ger hat û xunav bi baranên Nîsanê serûber li me bariyan û li ser tehtan henetaçkên xwe çêkirin kêzik û mûriyan. Çivîkan bi lîrandina bilbilên nû bi firê ketine lorikên xwe şîrqiyan. Şahrên xwe rengorengo kirin nikul sorên kewên gozel û xwendin bi qebeqeb helbestên me. Ez zanim wê demê wê bedenên me bi xwîna biharê re biricifin û bihingivin ji deryayên eşqê çav û lêvên me. Ger hat û qut bû ji guhên me dengê mîtralyozan û minetên axayên simbêlbadayî û dîlanên me ji bo evîndaran xelek bi xelek geriyan li gorepanên me. Ez zanim wê ken û bişirîn deynin navên xwe qîz û xortên nûhatî. Wê berxik û karik bibanin û sorgulî mezin bibin wê demê. Û bi kêf bi holikên xwe bilîzin zarokên me yî li dora tifikên dayikên xwe. Ger hat û heliya berfên serê agiriyên me yî qor bi qor li pey hev. Bû lehî û xwe bera nava best û newalên û geliyên me dan û tije kirin kanî avzênk û rûmerên me. Pêl bi pêl geriyan çêkirin li ser gol û deryayên dilê cigerxwînin me. Ger kêf û şahî li dar ket li nava gor û goristanên me yî gewre û bi çepikan re destmalên spî kil kirin miriyên me, ez zanim wê şer bifetise di çembera deryaçeya hêsirên me de û zanim wê mirovahî lêborîneke derengmayî bixwaze ji bo aştiyeke derengmayî li ser vê axê.